Rojekî paşayek hebû, di demekî ku nan tinebû xelk bixwe, rabû bi pereyekî zêdeyî heddê ji xwe re qesrekî pir delal da çêkirin. Piştî qesra wî jê re amade bû, rabû tevlî malbata xwe di nav wir de cî girt. Di nava qesra xwe de bû mîna masiyekî di nav avê de. Hingî dilê wî bi qesra wî vebû, nedixwest serê pêçiyê tiliyê lingên wî derkevin dervayê wê qesrê. Êdî li rewşa gelê xwe nedipirsî. Kî çi dixwe, çi vedixwe ne xema wî bû. Çawa ku hatiye gotin, li te xweş e, li min 26 e. Digot ji xwe hemû kes di fireyê de, lewra deng ji wan dernediket. Ji ber ku haya zikê têr ji zikbirçiya tune, nizanibû ku ji birçiya deng ji wan dernayê. Carekî gavanek ji bo giliya halê xwe bike dev ji dewarê xwe berda û hat qesra paşa. Nobedar hatin pêşiya wî gotin te xêr e tu hatî çi? Gavan got ez hatime giliya halê xwe ji paşa re bikim. Ka rê bidin min ez wî bibînim. Nobedara gotin paşa vêga ne li vir e, hema kerem ke were nav qesrê heta paşa were. Gavan çû meqamê paşa ji xeml û xweşiya qesrê hişê wî ji serê wî çû. Deka gavan û qesir. Hawirdor çavê xwe li nexşê ser dîwar û xaliya gerand, piştre berê xwe da meqamê paşa, textê wî li ber çavê wî ket û vala bû, hema hêdî hêdî bi wir ve çû. Got madem paşa ne li vir e, heta were ez ê li ser vî textî rûnim. Nobedara çiqas dengê xwe jê re kirin, gotin ew der ciyê paşa ye bi wir ve neçe, lê dîsa jî xwest wê kulê ji dilê xwe derxe û çû li ciyê paşa rûnişt. Nobedar hêrs bûn û hatin bi milê wî girtin û ji ser text avêtin xwarê. Piştra bi qamçiya lê xistin, lê xistin heta ku piçek toz di nav çakîtê wî de nehiştin. Gavan bi derbê qemçiya bû mîna bavê Fexriya. Çawa ku dengbêj dibêjin bavê Fexriya qurban min got îro dinya ewr e, axlo nabe sayî, hewar e li min re benê. Gavan rabû çû li ber deriyê qesirê rûnişt û giriya. Dema paşa hat qesrê, dît wa gavan li ber derî rûniştiye û digirî. Hema çû bi destê wî girt û anî li kêleka textê xwe da rûniştin. Jê pirs kir, got tu çima digirî? Gavan got, ji ber ku vala bû ez hatim li ciyê te rûniştim. Van nobedaran jî bi qemçiya têra min li min xistin. Paşa got heyran bibore, te nas nekirine, nexwe li te nedixistin. Gavan got ez ne li ser xwe digirîm. Paşa got tu li ser kî digirî? Gavan got ez li ser te digirîm. Paşa got tu çima ser min digirî? Ma qemçî li min ketine, ê lêdan xwarî tu yî. Gavan got paşayê min, ez carekî tenê li ser vî textî rûniştim min hewqas lêdan xwar. Lê tu bi sal û zemana li ser vî textî rûdinî, her Xwedê dizane bê ka dinya din wê çiqas qemçî li te bikevin. Ha ez loma li ser halê te digirîm. Gelî birana, dibe ku di dinyayê de hûn dexesiya halê hinek kesan bikin û bivên di ciyê wan de bin. Lê baş zanibin hesabê her rojên xweş wê bê pirskirin. Çi kesê pozbilindayî û neheqiyê bike bila ji bîr neke ku îro xweşî ye sibê reşî ye. Ahê destekî ji destê din re namîne. Eger tu li dinyayê mîna vî gavanî bi çend derbê qemçiya xwe xilas bikî, ji bo te çêtir e ku tu li aliyê wî alî derbê bêdawî bixwî. Şîreta min li we ev e, Di dilê we de çi hebe bila hebe. Ya herî sivik, dema destê we negihişt fêkiyê daran, bêjin tirş e û xwe ji wir dûr bikin. Her tiştî ji roja wê re bihêlin. Hûn ê bibînin ku bi guhartina demsala ne pelê daran û ne jî fêkiyê daran bi guliyê xwe ve dimînin. Wê tev biweşin. Ez bawer im we ji min fêm nekir, de bimînin di xweşiyê de.